Dayika girtiyekî siyasî yê Kurd daxwaz ji hêzên emnî û desthilata dadweriya Îranê dike ku rê pê bidin bo cek carê jî be çavê wî bi kurê bikeve ku 29 meh in hatiye girtin û heta niha jî rê bi wê nehatiye dayîn ku peywendiyê bi wî ve bi kurê xwe ve bike û yan jî ew kesûkarên xwe bibîne. Fatme Mexsûdî dayika Îdris Feqîhî di girteyeke vîdeoyî de dibêje, aliyên peywendîdar jê re gotine ku kurê wî zindî ye. Lê piştî 29 mehan ji bêserûşûnbûnê hîna jî rê nehatiye dayîn kurê xwe bibîne. Îdris Feqîhî endamê PJAK'ê di meha heftê ya sala 2021ê li Bokanê hate desteserkirin û ji wê demê ve rê nehatiye dayîn ku kesûkarên wî biçin serdana wî bikin û bibînin. Fatme Mexsûdî dibêje du sal e serdana dadgehê Îdareya Îtilaatê, Rêxistina Îtilaata Sipaha Pasdaran li bajarên Sine û Urmiyê dike lê bersiva daxwazên wê nayê dayîn. Em kurda ha li zindana, ha li dest Cumhurî Îslamî ye û heq wekîlêkî hest, min heq melaqatîkim hest, nexweş im, doktor ciwaw mîdaga, qelb min narehet e, eçim ciwaw nageno, li xweyan maçim ser yekem yan kirêse witiyene hest. Em kurda hest be xwa be pîr be peyxemer salim e, wekê me nane xwa, wekê me çayê xwa salim e biro dilniya be. Çûm piremiyan da, bêhteramiyan pêm kiriye. Qiseyan pêm kiriye, ciwawim naweno, ez desteser mekin, ez jin pro, kuro hes û kuro hes, duware erim ez jin niye, heq wekêlêkî hes, ha be dest Cumhurî Îslamîye û xo ezanim em kur me hes, nîm seat, firin nîm seat, hat û min mirdim, îse tawêtir mirdim, heqim hes em kur me biwênim. Em kur me ba bene nîşanim, ba nemirim, ba be dax em kur mo ser ser nenmew.